Seyda tekrar ez onan tekrar bike. Euzu billahi semî'il alîm mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi rabbil alemîn. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ile yevmiddin. Ya Rab, kelamê te, hezkirina wî, muhabbeta wî, hukmê wî, qanûnê wî, nîzama wî, her tiştê wî, fehma wî, îlmiyeta pê ji me re miyeser bikî, emelkirina pê ji misilmanan re, ji me re, ji ehlê me re miyeser bikî, heta huzûra xwe me ji qura kelamê xwe neqetînî ya Rab. Zimanê me ter be bi kelamê te û em bêne huzûra te. Dersa me îro sûrê Înşeqet e ne were? Belê zoran. Sûrê Înşeqet e. Înşeallah em ê ji wê derê dewam bikin heta ka Xwedê kê derê miyeser bike. Sûrê Înşeqet, tefsîra Keşşaf Sûrê Înşeqet şehîdan başlemîş dike. Sûre Mekkiyetun li Mekkeyê Mukerreme nazil bûye. Weye ev sûrê Înşeqet xemsun ve îşrûne ayet e, 25 ayet. Xelqê Bismillahirrahmanirrahîm İzes-semâ'u înşeqqet ve ezinet li rabbihâ ve huqqet ve izel-ardu muddet ve elqet mâ fîhâ ve tehellet ve ezinet li rabbihâ ve huqqet. İzes-semâ'u înşeqqet wexta ku asîman ji hev da şeq bibe yanî dendî şeqbûna wî bi ewra dibe, şeqbûna wî bi hatina melaîketa dibe, şeqbûna wî ev ku dibêjin samanyolu ev samanyoluya wî artiq ji hevdû perçe dibe çawa dibe roja wî ewka wî roja wî ew dibe yanî çi ava ro mot filan tiştekî namîne. Ve ezinet li rabbiha û îzin dixwaze li rabbiha ji Rabbê xwe ve ezinet yanî qebûl dike semaê dike asîman li rabbiha ji Rabbê xwe re ji tesîr û qudreta Rabbê xwe re û huqqet û heq e jê re ku ji emrê Rabbê xwe re mutî be, emrê Rabbê xwe bi cî bîne, ji tesîra qudreta Rabbê xwe re ku emrê wê bike bi şeqbûnê, ew jî bi xwe şeq bibe, emrê Rabbê xwe bi cî bîne. İze s-semâ'u nşeqqet ve ize'l-erdu muddet û wexta ku erd jî bê dirêjkirinê. Yanî dirêjkirina erdê çi ye? Ew e kî evan çiyayê ku di erdê de ne, evan gir û qot û newala temamî dûj bibin, yewme tubeddelul erdu ğeyrel erdî. Yanî vê erdê degiş bibe bi erdekî din. Yanî van deniz û newal û mesîl û çiya tev heva dûj bibe erd dirêj bibe. Û ev qet bavêje erd ma fîha ew tiştê ku di zikê erdê de ye ji miriya, ji xezîna, ji tiştê ku di erdê de heye temamî ji hundirê xwe derxe bavêje ser. Ve texellet evê erda hanêka xalî bimîne tişkî di hundirê xwe de nehile. Ti tiştekî nemîne. Ve ezinet li Rabbiha evê erdê wekî asîmana ew jî îtaet bike ji bûna qudreta Rabbê xwe û ve huqqet û heqe jê re ku îtaa Rabbê xwe bike, layiqe jê re ku îtaa Rabbê xwe bike, emrê Rabbê xwe bi cî bîne ku tiştê ku di zikê wê de ye derxe û erd tiştê ku gir û newal in jî tev dûz bibin, bibin wekî kazekî ku wa dûz di deynî ser rêya erdê çawa masekî dûz e wisa tev dûz bibe, ti cîkî bilind û cîkî nizm tê de nemîne. Dibê kî Apo Zemexşerî rehîmehullah huzife cewab û îzah. İze semâun şeqqet ve izel ardu müddet. Tamam, şöyle şarta wî heye ve izel ve ezinet li rabbiha ve hukkat heta bi serê vê ye û ve izel ardu müddet heta bi ize semâun şeqqet ve ye feqet cewaba wê tune. Çima cewab tune huzife cewabu îza liyesebel muqaddiru kulle mezhebî. Ê ku teqdîra cewabê bike, tiştê ku ji cewabiyetê re biselihe, çiqa kelîmê belîx, daha manayê xweş, yanî her kes bi qandî îstîdada xwe, qandî ilmiyet û fehma xwe ji kelamê Rebbê xwe re cewabekî hazir bike, cewaba va her du kelîma, va her cewaba Yaxud te huzife liyezhebe el-muqaddiru ve ya huzife îktîfaen bîma ulime fî misliha. Îktîfaa bi wî mayê ku hatiye zanîn di mîslê sûreyê Îze semâ unşeqqet de ew mîslê wî ji çi? Mîn sûretî tekwîrî wel înfîtarî. Di wê de Îze semâ unfataret ve îzel kewâkîbu inteseret dawiyê de digot kî Elimet nefsun ma qeddemet ve exeret, di yekî de jî digot Elimet nefsun ma ehdaret. Yanî nefs, însan, çi tiştê ku ji xwe re hazirlixî kiriye û ya tiştê ku ji xwe re pêşiya xwe de şandiye û tiştê ku li pey xwe şandiye her tişte dizane wê çawa bibe jî artiq Pê eviya nêka jê çêbibe. Eviya nêka jî, Îze semâ înşeqqet ve ezînet li rabbîha ve huqqet ve îzel ardu muddet, Ew ê gavê wê çawa be? Ew ê bê sewqkirinê însan biba li hîsabê Rabbê xwe ba, ana Zemexşerî înşallah ew ê tewîla wî çêke. Ve qîle cewabuha cewaba îzayê, ma delle aleyhî fe mulaqîhî. Mulaqîhî bi xwe cewab nine, Lafzê milaqîhî delaletê li ser cewaba îzayê dike. Îca tewîlê wî ku ma delle aleyhî weya xwe de birnek em ê ew bikin weya xwe de femilaqîhî em dibêjin, Ey îze semâ'un şeqqet wexta ku asîman şeqqet şeq bibe, laqel însanu kedhehu Însan leqayî çava xwe, xizmeta xwe, eziyet û zehmetiya xwe leqayî wê diberî dibe. We manahu îda înşeqet asîman şeq bibe bilgamamî bi ewra. Lê heqîqeten înşeqetî semau bilgamamî te bilgamamî ji ku derê anî ke qewlî teala yewme teşeqqequs semau bilgamam. Di wê roja ku asîman şeq bibe bi ewra, yanî di nava wan ewra de jî ku melayket nazilê erdê dibin, însana sewq bikin bi bal mehşerê. Ve an Elîyin radiyallahu teala anhu, Seyyiduna Elî rîdaa Xwedê ji wî ji ehlê beytê û sehabiyê kîram be, gotiye kî, Tenşequl erdu minel mecerretî. Erd şeq dibe di Samanyol yanî ku em dibêjin çi bi kurmancî em dibên riya karwandiza a asîman ji wê derê tê şeqkirinê yanî ku ewan sêg mitêrka tesîra wan namîne temamî diçin yox dibin çina ava eger çi Îze semau nşeqqet we edînet li rabbîha we huqqet mana we edînet li rabbîha we huqqet çi ye? Ezîne lehu îsteme'a lehu yanî guh dayê. We mînû ji vê mana ezîne bi mana îsteme'a ye, qewluhu aleyhî selatu we selam, Ma ezînallahu li şey'in ke iznîhî li nebiyyin yetegennâ bil Kur'ânî. Vaya yetegennâ bîmâ yuhâ îleyhî. Xalqê alemê musaade nedaye ji tiştekî re wekî ku musaade daye yanî qebûl kiriye, îzin daye ji pêxemberekî re aleyhî selatu weselam ya ji nebîyekî re ku ew nebî yeteghenna teghenniyê dike bil Quranî bi wê wehya ku îlah xwe dişîne bi balê ve teghenniyê pê dike yanî pê xeber dide. Teblîxa mexlûqê Xwedê dike. Kangê Xweda ji viya re misade daye tiştekê wa re misade nedaye. Îca ku edîne bi mana îsteme'e be binekî wê heye we qewlu Hecafî binî Hekîmîn ewî jî di şi'ra xwe de wiha gotiye, Edîntu lekum lemma semî'tu herîrekum Paşa wî tune Seyda. Paşa wî tune. Sankî xwanê na. Na. Azîka hebîye ya. Wala nizam li vir da tune. Başka cihê de te hene. Bazaran heye paşa wî. Heye. Heye. Belê. Xêra xwe bixwîne kî ji wê pakê heye xêra xwe bixwîne. Ezintu lekum lemma semi'tu herîrekum fe esme'tumûnî bil xena wel fewahişe. Belê Seyda. Ezintu lekum lemma semi'tu herîrekum. Yanî ezintu lekum yanî min guh da we. Lemma semi'tu herîrekum wexta ku min dengê we seh kir min guhê xwe da we. Ê. Fe esme'tumûnî bil xena wel fewahişe. Fe esme'tumûnî min guhê xwe da we min got kela vana ew ê çi ji min bixwazin, ew ê çi ji min beklemîş bikin, ew ê çawa ez ê ji wan re bibime faydelî. Wan jî tiştê ku bi min da sehkirinê efûrin xeberdanê fahîşetiyê û xeberdanê ku îlîşkiyê filan û bêvan a ewan bi wî awayî nebaşiyê bi min da sehkirin. Ama di vir de evîn Seyda te tûne herîrekum bi te çi mana Seyda te herîrekum çi mane kir? He? Herî sewt e sewt. Sewt e? E. Dizanî çi sewt e hema hema normal sewt nîne. E, te dî em evê em ew ew melodî şeklin a. Herî Sewtekî Hiriltî Hiriltî miriltî Wekî Mirildanma tam hirildanma. dernaxin yani tam ewkê kelîme dernaxin mana tam dijê yani tam anlam jê dernaxin. Erê tamam. Bi mana mana ayetê enneha asîman fe'alet asîman fi'l dike fî înqiyadiha lillah di îtaa xwe ji Xweda re hîne erade înşîqaqaha xelqê alemê wexta ku dixwaze ku asîmana şeq bike bi ewra ku melaîketa jê bîne erdê însana sewqê bi bal mehşerê ve bike de îja evî asîmananêka yanî di ber emrê Xwedê de ku ez ê nakim fi'l tiştekî ewa tune Fi'l el-mitwa'i wekî fi'la ew evê ku ellezî ew mitwa'ê ku îzâ werede aleyhil emru wexta ku ji amirî wî emr were min cihetil muta'i ji cihetê ku îta'a wî tê kirinê ansate lehu jê re disekine we ez'ene guhê xwe didê we lem ye'be men'e nabe we lem yemteni' Men'e nabe îlla di benda emrê wî ye ku emrê wî bi cî bîne, di cî de herfiyen gêjikme nemîne, hemen hemen di anê de wî îşî bi cî bîne. Xalqê alemê jî wexta ku emrê asîmana dike dibê şeq bibe, eger bi hatina melayketa, eger bi ewra, eger bi van sêrkê ku di asîmana hedene ronkayiyê wan xera dike, eger çawa dike vî asîmanê degiş dike, Asîman jî eynî wî şeklî emrê Xwedayê xwe bicî tîne, Rabbê xwe bicî tîne. Yanî evana mexlûqê ewqas mezin in ji emrê Rabbê xwe re, yanî saniyeyek emrê Xwedayê xwe bicî tînin, mutî in, însan olarak gerem pir ji Xweda re biselê yanî. Wekî Xalqê alemê divê kî eteyna taî'în Xweda lil erdî leha we lil erdî îtya ji asîman û ji erdê re got kî îtya yanî emrê me bi cî bînin. Asîman tê baranê bibarînê erd jî tê nebatat û nefeqe û qût û tişta şîn bikî. Hûn ê bikin nekin hûn bixwazin. Bi rehetî bikim bixwazin bi zorê mê bi we bin nekirî qale teyna tayeyn ya Rabbî emrê te em ê bi kêfa xwe emrê te bi cîh bînin. Yanî asîman kêfa xwe baranê dibarîne erd jî bi kêfa xwe nebatat û nefeqe û qût û her tiştê me şîn dike. Ya Rabbî hemd ji te re be. Ya divê kî Xaliqê alemê we edînet li Rabbîha we huqqet ev huqqet mîn qewlî ke huwe mehqûqun bi keza we heqîqun bîhî yanî wehiye asîman. Heqîqetun heqekî bi en tenqade îtaa Rabbê xwe bike we la temtenîe men'h neke ji îtaa Rabbê xwe re. Mana wî çi ye? We manahu el îdanu bi ennel qadire Keşke xwişka we vir dawa nekin ama kiriya xwe Zimexşerî li gorî mezhebê xwe çi ye? El îdanu bi ennel qadire bizzat Xwedayê ku qadirê bizzat e, yanî her tiştê wî bi wî ye, qudreta wî bi wî ye, îlmê wî bi wî ye, her tiştê bi wî ye, yecibu en en yu'ta lehu kullu meqdurin we yehiqu zalike. Wacib e ji wî Xwedayî re her tiştê ku meqdûr e ew ji emrî wî re were ber bi emrî wî were û heq e jî wî emrî wî bi cî bîne. Zilam li ba min en yuteetta ye. Ame jî wisa ye. En yeteetta, tamam sê. Ya jî we en yeteetta lehu. Li'enne el-qadire bizzat yecibu en yeteetta lehu Qadirê bîzat wacib e ku îtyanî bike ji qadirê bîzat re kullu meqdûrîn. Her meqdûr ji emrê wî re îtyaniya emrî bike, emrî bi cî bîne û we yehiqu zalike, heq e jî ku bi cî bîne, yanî çimkî mexlûqê wî ye, gere bi cî bîne. Heq e, tiştekî ku jê gêrî bîne ez ê nakim, ez awa dikim te. We yelîqu, ez na we yelîqu zalike xweştir nîne we yehiqu zalike. Yê heq e, mecbûr e yanî bike. Zarûrî ye bike, gere bike yanî. Ez zonan. Yanî ew tediye divê bi ennel qadire bizzat. Qadirê bizzat. Yanî ew divê quwet û qudreta xwe da bizzat e. Firqa na deqekî deqekî ez zonan. Firqa na beyna. Ê ka ema biraz ez bêjim ha sebir bike. Kerem kire bêje. Firqa na beyna me û firqa na beyna me û wan. Firqa na beyna me û wan çi ye? Da em dibin kî mesela Xweda alim e, fam e. Alim e bi her tiştî ew dibê alîmin bîzat em dibêjin kî alim wesfe Xwedê ye, fam e wesfek wesfe wesfa bîzatî nîne yanî wesfa wî ye ema ew dibê bîzat bê her tiştî wî Îlmin bîzat, qudretin bîzat û wî awayî em wî awayî dibêjin feqet em dibêjin ew îlmen zaîden ale zatî û wisa dibêjin qudreten zaîden ale zatî em wisa dibêjin ew jî ferqa navbeyna me wan e. Wala ewilî me mezhebê xwe têr zanbî ez ji xêra Xwedê re me yê îtiraz bi wan bikim. Wala mezhebê mezhebê me ev e. Wala mezhebê xwe têr nizanim. Belê kerem kes. Ya dibê kî Muddet Ve izel ardu muddet Mana erd dirêj dibe çawa medde? Medde şeyet dirêj kir fe imtedde wî jî dirêj bû wewe dirêjkirina erdê çawa erd dirêj dibe? Yanî Xweda ev erd û van çiya û van qotik û newalê ku anîka em dibînin eye vana Xwedê vê erdê bîya wek tekişî ê çawa tekişî? En tezale cîbaluha, ev çiyayê wê ji kokê rabin, we akamuha, we girê wî, we kullu emtin fiha, kulê qotikê ku di erdê de hene, heta temtedde, heta tev dirêj bibe, we tenbasîte, dûz bibe, we yestewiya zehruha, pişta wî dûz bibe. Kema qala Allahu Teala, la tera fiha. Qa'an safsafen la tera fiha iwecen we la emta. Evî ev danika ew ê dûz bibe, ev çiyanika qa'an ji cihê xwe wê rabin, safsafen ê bibin temam wek toz û wek xwelî wek qûmê, la tera fiha tê nebînî di van çiya de iwecen we la emta. Ne newala û ne xortika tê nebînî. Tev Xwedê wê dûz bike. Ayşe, Mana ku middet, îzel ardu middet yanî ku ew ê ard pê dirêjkirinê yanî ku van çiya û miya tev têkine behr û newal û filan bêvan bi heve dûz bibe rast bibe tev tev. Wa an Îbnî Abbasê radiyallahu teala anhuma wa an sahabeti ecmaîn, Muddet meddel edîmil ukazî. Tê dirêjkirinê. Wekî dirêjkirina ew çermê Ukazî. Çerm wexta ku lê nerî lê de ku ew kene. Hinkî ciya ta xwerî li hev du nêze hişk dibe, hinek ciya kûr in, hinek ciya wisa qabarix in, hinkî filan in. Ya wexta ku meriv dirêj dike ew qermûçek mermûçekê wî tê jê derin tev dûz dibe, saxlem dibe, ti tiştekî ne nizmayî tê de dimîne ne bilindayî tê de dimîne, dûz dibe. Lienne el-edîme îzâ mudde, wexta ku bê dirêjkirinê, zâle î'tinâ'u însînâ'un fîhî, ew xivircikê tê de jê radibin, we emtun û bilindayiyê tê de ew nizmayiyê tê de, we emtun bilindayiyê tê de jê radibin, we îstewa dûz. Weya we îzel erdu muddet, Meddehu bi mana emeddehu yanî medde emedde her du jî muteeddî bi mana kir. Ey zîdet saeten we baseten. Zêde dibe cîhet xayî ve û zêde dibe ji cîhet saet û bîsata wî yanî raxistina wî daha zêde dibe yanî dûz dibe merix û serê xweşik kare dirêj kir. Pekî vî erdî xelqê alemê emrî wî dike, We elqet ma fîha we texellet, Rabbê alemê dibêje, Ew ê rojê ku em vê erdê van çiyaya rakin, van newal û kortik û mesîla tev dûz bikin, we elqet ma fîha. Erd tiştê ku di zikê wê de ye, tu tiştekî di zikê xwe de nale, tev davêje te. We remet, davê erd, bîma fî cewfîha, ew wî mayê ku di zikê erdê de ye. Ewana tiştê ku di zikê erdê de ye erd wan davêje derve û çi ne? Mîma difîne tiya û tiştê ku hatine definkirinê di erdê de, mînel mewta ji miriya, wel kunûzî ji xiznê Qarûn Marûna, xiznê Qarûn jî yê derkevin derve, zêr mêr tiştî binê erdê de namînin. Xiznê erdê binê çi ye? Binê wê derkevin. Wetexellet xelqê alemê. We elqet ma fîha ew ê bavêje û we texellet we xelet gayetel xulwî ew ê boş bimîne hundirê erdê bi son dereca boşîtiyê yanî tu tiştekî di hundirê erdê de namîne. Yanî mana wî ev e kî Xweda dibêje eger însanê ku hûn têne definkirinê têne binê erdê dikevin binê erdê tu tiştekî we yê ku ê di binê erdê de bimîne tune ye. Tamamîlen ew ê derkeve der. Bedena we, ev astiyê we, xweliya we, çî we hebe ew ê tev derkeve. Heta lem yebqe şeyun fî batiniha tiştekî wê di hundirê erdê de nemîne. Keenna sankî ard tekellefet û zorlamiş dike aqsa cihûdiya. En son çaba xwe û quweta xwe Xwe zorlamiş dike fil-xulûwî ji xalîbûna di hundirê xwe de ku tu tiştekî ji xeynî xwe tu tiştekî di xwe de nehê. Sadece axa tenê dibine. Tiştê ku tê de hebin ê ku ne ji cinsê wê te bin, eger xizne bin, eger meriv bin, eger mirî bin, çi bin derdixe derve. Kema yuqalu tekerremel-kerîm ve terehhemel-rehîm yanî ku çawa mubalaxe ye yanî son dereca ku li qencîtiyê li îkramê daniye û rehmê şefeqetê kiriye. Ev jî dibranêka texellet, tiştê ku di quwet û qudretê wî de heye xwe boş kiriye, vala kiriye, tiştekî neştiye. Îda belaxa kerîm bigihîje û rehîm bigihîje cehdehuma son çaba xwe ya fil keremî we rehmetî we tekellefa xwe zorlamiş bikin fewqe ma fî teb'îma tiştê ku tebîetê wan de heye daha zêdetir çaba ji bo kerem û rehmê bidin nîşandanê a demekê ev erd jî roja qiyametê xaliqê alemê tiştê ku tê de heye ti wê zor li xwe zorlamiş dike ti tiştekî di xwe de nayê. We ezinet li Rabbiha, evê erdaha nika jî fî îlqaî ma fî batniha ve texelliha, ew jî musaede ji Xaliqê xwe Rabbê xwe dixwaze û Xaliqê wê jî musaede dide, ti tiştekî di hundirê wê de nare tev derdixe der. Ya eyyuhel însan! Xaliqê alemê dibê kî ey însan, cinsê însan, çi dibî bira bibî. Înneke muheqeq tu însan kadihun. Tu yanî son derece tu di micadelê de yî. Micadela bi bal huzûra Rabbê xwe ve yî, tu herî ba Rabbê xwe ve. Înneke kadihun îlâ rabbîke, Tu di cîhada, di micadela bi bal huzûra Rabbê xwe ve yî, kedhen bi micadele. Femulaqîhî, ê leqayî Xwedayê xwe yanî ce hîsabê Xwedayê xwe bibînî. Ê leqê wê hîsabê Xwedayê xwe bibînî. Eger emelê te baş be, ê xelas bî, nebaş be bê. Feemma men utiye kitabehu bi yemînîhî ya Rabbî tu me ji wan bigerînî. Seyda min got kadih meriv dikare bi tabîra kurdî bi me vê tu paleyî tu pale pale yanî xebatkarî paleyî. Xebatkara son çava xwe çi di xuweta wî de heye? Wala wisa prolerter divê emekçî, îşçî yanî ewa. Xebatkar in, mele. Apo Apo Zemexşerî wana mane ke. Mele zû. Ve emma men utiye kitabehu bi yemînîhî, Ya Rabbî tu me ji wan bigerînî, ewanê ku Xaliqê alemê îmanê di vê dinyayê emelê salih kirine û kitaba wan jî bi destê wan de rastê tê dayîn ji wan re meleyket din destê wan re dibêjin îqra kitabeke kefa divê çi fesewfe yuhasebu hisaben yesîra Ewan însanê ku kîtaba wan di destê wan ê rastê de be ya Rabbî me ji wan bigerînî, ew ê bêne muhasebkirinê bi hîsabekî pir hindik. Hîsabekî hindik, ew ê Xwedê Teala bê te awa awa kê em te efû kê here cennetê. Ya Rabbî me ji wan bigerînî. Amîn. Ve yenqelîbu ew ya vedigere piştî hîsabê Xweda îla ehlî bi bal aîla xwe ve, merivê xwe re, eqrbayê xwe yê ku ehlê cennetê ne ya Rabbî. Kesekî merivê wî eqreba înekî erê cehennemê ya Rabbî ew jî zehmetkî tiştekî ayrî ye. Diçe wan bal wan ehlê xwe yê cennetê ve û ya xwe hevalê xwe yê ehlê cennetê û ya diçe bal horiyê xwe yê ehlê cennetê ve ya Rabbî teba bike teba dixwazim Xwedê. Ya Rabbî mihafiza me jî viya bikî. Wa emma men utiye kitabehu wera'a zahrihi el-iyazu billah ewan însanê ku kitaba wan, sehîfeyê emelê wan tê dayîn, ji pişt wan ve kitab tê dayîn ji wan re, ama tê dayîn tê destê wan ê çepê ve tê dayînê. Ewana fesewfe yed'u thubûra, ew ê gazî kin, firyad bikin, fîxar bikin vê ya Rabbî tu me hîlak bikî em ji vî halî bibin. Em hîlaka xwe dixwazin ya Rabbî, em cehenemê naxwazin. Ve yasla seîra, el-îyazu bîllah ya Rabbî ew ê daxilê cehennemê bibe. Înnehu, evî mêrikê ku kîtaba wî di pişt di pişt wî de di destê wî yê çepê de tê dayînê, kâne fî ehlîhî mesrûra, ew di dinya de di nava ehlê xwe de bi kêf bû, bi zewq bû, bi eşq bû, dinya wî xweş bû, di bolixiyê de bû. Feinnehu zanne en len yehûre, Ewî texmîn dikir kî ku ew ê venegera bi val emrê Xwedê ve, vegera wî tune, wisa fehm dikir. Digot dinya ye. Kî der kî dar bi bendan biçîk ji qebrê derketiye hatiye bi val vê dinyayê ve, ez ew ê derkevim bi vê cihê. Bela inne rabbehu kâne bihî basîra, Bela, bira ew Ku efendim ez ê venegerim, bira û ji vê nevegerima xwe baş geçmiş bibe. Bira û ji vê ez venagerim, ez ê neyme bi bal huzûra Xwedê ve ez çi bikim ê ji min re bimîne, bira ji va baş geçmiş bibe. Înne Rabbehu miheqeq Rabbê wî kâne bihî basîra, Rabbê wî pê basîr e. Kirinê wî, fi'lê wî, xeberdanê wî, çî wî heye Xweda dibîne. Ew ê Xaliqê wî wî bide cezakirinê. Bi gotina ku ez venagerim, ev ê ku bi vê gotinê ew ê bi destê me ve nevegerandin û nerabûn ne bi destê me. Ê ku me li rake yekî din ê ka xwe daye. Îca Xaliq dibê ki ya eyyuhel însan inneke kadihun dibê. Apo Zumexşerî dibê kehd, kedh çi ye? El kedhu cehdu nefsi fil ameli wel keddu fihi. Hetta yuethire fîha. Cehda nefsê, çaba nefsê, çi quweta nefsê heye di emelkirinê de, wel ked û te'ba fîhî di emel de. Hetta yuethire, heta tesîr bike ev cehda wî, keda wî tesîr bike fîha di nefsê de. Ev ya jî kedehe mîn kedehe celdehu Yanî çermê wî kedih kir manayê çi ye? Îza xedeşehu yanî nehpûk kir. Çermê wî yanî tedî tina nehpûkê bi ewka hene, bi nînoka hene. Evê heywana jî efendim bi nînokê wan dihat tûjî daha zor bi wan hene were ji wê manayê. We mana kadihun îla rabbike. Cahidun îlâ liqâi rabbike, Tu ey însan, tu çaba kuroxê bi bal hat huzûra Rabbê xwe vayî, tu leqê Rabbê xwe bibî, wewe çalişmiş bûna te, çon çaba te, ji xwe saniye saniye, deqe deqe meriv bi çi çe ber bi mirinê ve bi bal huzûra Rabbê xwe ve diçe. Wewel mewt Liqaa Rab mirin we ma ba'dehu paş mirinê hindî tiştê ku di vê dinyayê de meriv kiriye başî û xerabiya wî son qediya, hêdî ew hindî emel qediya wî ca ceza ye. Eke ku başî be mukafat el iyazû bîllah nebaşî be ceza ye. Minel halîl mumesîletî bîlliqa. Cahidun îlâ rabbike ve huvel mewtu ve mâ ba'dehu, ma ba'dê wî jî minel halil mumasîletî lil-liqâ ew halê ku temsîla liqa'a Xweda dike a wal wî halî be. Femulaqîhî femulaqîn lehu, tu mulaqîyê ji liqa'a Xwedayê xwe re yî la muhale, şubhe tune. La meferre leke min. Ti reva ku tu karibî birevî ji lîqa'a Rabbê xwe ti îmkanê tê tune. Tê laqayê huzûra Rabbê xwe bî. Ve qîle ad-demîru fî mulaqîhî, demîra fe mulaqîhî demîra wî raci'ê biba lil kedhî. Dê leqayê wê çaba xwe bibî, wê xizmeta xwe, wê te'bûka xwe, wê xizmeta xwe bibî. Fe milaqîn lehu ji ketha xwe re ka milaqî ji bo ketha xwe. We yenqelibu ila ehl kîca emma we yas kîca ayetê de çima? Emma men utiye kitabehu bi yemînîhî fesewfe yuhasebu hisaben yesîra. Ê kitaba wî bi destê wî ya rastê be ê bê mihasebkirinê bi hisaben yesîren. Hisabkî sehl e, rehet, heyînen, qolayî, la yunaqeşu fîh. Tu minaqişe te di wî hîsabî de tune. Xweda dibê te ava ava kir û dibê here mte'd. Ya Rabbî em ji ebdê te tune. Ve la yu'teredu bima yesu'u ve yeşuqqu aleyhî. Lê ve la yu'teredu nayê îhtirazkirinê Bîma yesû'û, wî tiştê ku wî mehzûn bike û yeşuqqu aleyhî zî zor be, Xwedê Teala wî awayî minaqşa wî awayî pê re nake. Ama divê te awa awa kî de min teafû kirayî dê wir. Ya Rabbî em ji efû. Kema yunaqeşu eshabi şîmalî, wekî ku ehlê ku kitabê wan tê dayîn di destê wan ê çepê di pişt. Serê pişta wan de wekî ewana têne minaqişekirinê evanê ehlê eshabil yemîn minaqişa wan kirine. Û an Aîşe radiyallahu teala anha diya me Aîşe Xweda ji wê temamê pîrekê pêxemberê me razî be ji sahabiye jî huwe en yu'errife zunubehu Xweda teala En yu'errefe zunubehu, gunahî pê dide zanînê te ew awa kiriye, sime yetecawezu anhu ji wan gunahê wî tê tecawizkirinê, tê derbaskirinê, bê oxir be ji te re mite'ef bike. Here, te min nas kiriye, te min Reb nas kiriye, Xaliq nas kiriye, te serê xwe ji min re daniye secdê, de here oxir be ji te re mite'ef bike. Ve anîn nebiyî sallallahu aleyhi ve alîhi ve sahbîhi ve sellem Pêxemberê me selatû selam li ser ê be ennehu qal, Men yuhaseb yuazzeb. Elîyazû bîllah ya Rabbî. Ê ku hîsab pê re bê dîtin ê bê ezabkirinê çimkî xelasî tune. Çimkî tamamê heyata xwe meriv derbas bike bi taet û îbadet tu tiştekî jî neke, bi qandî nîmetê Xwedê daye meriv di bedena meriv de ev ya dest e, ev ya çav e, ev ya eql e, ev ya rehet e, ev ya saxîtî ye, ev ya filan e, bi xeyrî nîmetê mal û ewlad û şûr qe merivana hîsab neke ji meriv heqê tiştekî nade, ev cî nayê. Îca Xwedê hîsabê vana ji meriv pirse yu'ezzeb. Qîle ya Resûlallah, sahabiye got ya Resûlê Xwedê. Wala gotiye fesewfe yuhasebu hisaben yesîren. Ew însan ew bê muhasebekirinê bi hîsabekî rehetê qolayî. Ka hîsabê rehetê qolayî ku ye ya Resûlallah? Qale zalikum el ardu. Ew ya arzkirin e. Yanî Xwedê Teala te wa wa kir ya ebdê min. Dibê ya Rabbî min kir. A divê min di dinya de te stran, bi heyşeta te, şerefa te, bi gunayê te neşkan min te efû kir û wir. Ew e. Men nuqîşe fil hîsabî uzzîb, ê ku di hîsab de minaqişe bê pê re bê kirinê, ew ya ew bê ezab dayîn, xelasiya wî tune ye. Îca fesewfe yenqelîbû îlâ ehlîhî mesrûra, piştî ku hîsabê wî Xweda pê da dîtinê wî efû kir, ew ê vegere bi bal ehlê xwe ve bi kêfî. Ehlê wî kî ne? Îlâ eşîretî, bal eqrebayê xwe ve. Înkan û muminîn e eger eşîratê wî ji ehlê îmanê bin. Ew îla ferîqîl muminîn e ya bi bal tayîfa muminê hevalê wî yê dinyayê. Ew îla ehlî fil cenne ya bi bal ehlê wî mala wî ya cennetê ewan horiyê wî efendim pîrek be eger zilamê wî yê xwe teala wê cennetê de wî zilamê bidê kê kêfa wan ji ew re bê ew ê here bal wan. Minel hûril înî, hûril îna. Evana ya Rabbî tu me ji vî qismî me musulmana ehlê me ji van qisma bigerînî me jê din muhafize bikî. Emma men utiye kitabehu wera'a zahrî qîle çawa kitaba wî di paş pişta wî de jê re tê dayînî. Qîle tuxellu yimnahu îlâ unuqî destê wî rastê piştî ve tê kelepçekirinê, zincîrkirinê. Ve tuc'elu şîmaluhu wera'e zehrî û tê gerandin destê wî yê çepê dibine pişta wî. Feyuta kitabehu tê dayîn kitaba wî bi şîmalî bi destê wî yê çepê min wera'î zehrî di paş pişta wî de. Ve qîle qîlî gotiye, Tuxle'u yeduhul yusra min wera'î zehrî tê selqandin yanî Destê wî yê çepê bi paş pişta wî va dizeliqînin. Yanî wekî ku qolî wî kaş bikin destê wî paş pişta wî va bizeliqînin û kîtaba wî bûye wey din destê wî bi aşte ra tu dê qey te te li wê dinyayê pişta xwe da emrê Xwedê te emrê Xwedê bi cî nedanî te pişta xwe da yek te xwe riyê xwe jê digastin bûrin nêca kîtaba xwe di wê de da bi destê xwe gire çawa dikî tu zanî. Ewî merivê ku kîtaba wî werae zarî di pişt Pişta wî de tê dayîn jê re, El-iyadu billah yed'u suburen yequlu dibê ya suburahu ve suburu el-hilaku dibê heware hîlaka min, çime hîlakê, ez hîlak bibim. Wextî ye ve yusella hatiye xwendin ve yasla seîre yusella seîre tê avêtinê di cehenemê de. Salla yusallî tasliyet, tasliyetû cehîmê ku dibêje ye sûrê Waqî'e de. Ve yusla bi demmil yaî jî hatiye xwendinê we texfîf ke qewlîhî ve nuslîhî cehenneme em wî dikin cehennem. Îşte evî mêrkê ku kîtaba wî di destê wî yê çepê di alî pişta wî de tê dayînê û destê wî Wê da diqelibînin pişta wî da û didin destê wî. Kane wî mêrikî fî ehlî fî mabeyna zahranî, di nabeyna ehlê xwe di orta wan da, ew me'ahum ya bi wan re, ala ennehum kanu cemî'en, tev bi hev re mesrûrîne, tev bi kêf bûn, bi zewq bûn, yanî ennehu kane fî dunya mutrîfe. Mutenaim bû, nîmetê wî bol bû, zengîn bû, efendî bû. Mutrîfen, qurre bû, ha mutrîfen, xweda nîmet bû. Batîren, qurre bû, mustebşîren, kêfxweş bû. Ke'adetil fuccarillezîne wekî adetê wan fasiqê la yehummuhum emrul axîretî emrê axretê nedihûra wan. Wela yufekkirûne fil ewaqibî dawiya evî nîmetî kî daye me, ew ê ji ku de hatiye ji me re, ketiye destê me, evî nîmetê bimîne ji me re, ew ê çawa be, heqê vî nîmetî ê ji me bê xwestin, ê vê bedena ku Xwedê daye me heqê ji me bê xwestin, tefekkura wan di vî awayî de tune ye. Welem yekun keîben hezînen mutefekkiren ewa keîb, üzüntülü, mehzûn, düşünceli wekî adetê salih û mutteqîna nîn. Ve hikayetillâhi teâlâ anhum înna hikayeta Xwedê ji wan evanê ku zengîn û muterefû û ehlê cehennemê ne, Xweda heqê wan da, dinya wan da ewa dibêje. Înna kunna qeblu fî ehlîna ev ya ve hikayatullâhi anhum înna kunna fî ehlîna muşfîqîne ev ya di heqê ehlê cennetê de ye. Ha? Alo? Ha? Belê Seyda. Ev ya hîka etfa ser adetê sulehayê ve Seyda. Adetê sulehayê ve ve hîkayetê salihîn e, hîkayetillâhi anhum. Hîkayeta Xwedê ji salihîn e. Belê. Înna kunna fî ehlîna muşfiqîne em di dinyayê de ne wekî adetê ficara em di ehlê xwe de bi kêf û qurre û bi batir û filanê û bi masê bi leyistikê û filanê bêvenê de em nîn bûn, em di ehlê xwe de şefeqetlî, merhemetlî bûn. Ez ez wila me şefeqetlî nîne muşfîqîn yanî bi tirs bûn a. Şefqet dikir, merhemet dikir, tirsa me hebû ji Xwedê awa hebû. Muşfiq ez wila muşfiq ne ji şefeqetê ye, ji şefeqetê nîne a. Ji ew ê tirsê ye. Ha, ji tirsê ye. Sûre Tûr ayet 26 e. Dixwazî em binêrin, em hemen kare binêrin a. Wala bê binêre, muşfiq bi wê manayê bi wê manayê. Hemen ez dinêrim. Îne Sûre Tûr. Tamam. Evê mêrikê ku ewa zengîn zengîn bûn, fasiq bûn, xerabe bûn ê dinyayê wan û dikevin cehenemê kitaba wan destê çepê re tê dayîn ji wan re, Zenne en len yehûre, len yerci'a îlâ Lillâhi teâlâ. Zan dikirin, texmîn dikirin ku ê vege negerin bi bal Xweda ve. Tekzîben bil mi'adî, tekzîba bi qiyametê dikirin. Îca len yehûre bi mana len yerci'e tê vê berê. Yuqalu la yehûru ve la yehûlu ey la yerci'u ve la yetexeyyer. La yehûru, la yerci'u ve la yehûlu, la yetexeyyer. Qale Lebîd, Lebîd dibêje, Ve mel mer'u illa ke şihabî ve daw'ihî yehûlu remaden ba'de iz huve sati'u. Ve mel mer'u belîna ve ma teble nucûmu tawali'u ve tebqel cîbalu ba'dena vel mesani'u. Wela dibe em ê birizin ama ewan stêrkê ku derkevin ewan narizin. Ew ê gelekî me birizînî me bimrîn. Ew ê çiya bimîn di piştî me de û hinkî van sinet mineta tiştê ku em çê dikin çawa dikin ew ê jî bimînin ama em ê herin em namînin. Wemel mer'u illa keşşihabi ve dawî însan nîne wekî sotikê agir û ronkaya wî sotikê agir e. Yehûr ew sotkî agir vedigere ric'u remaden dibe xweliya agir. Ba'de îzî we sati'un di piştî ku wisa parlax bû ronkayî dida û merê xwe pê germ dikir a piştî wî dibe xwelî ariya agir û tu tesîr kî tê de namîne û ku ba jî lê dixe bi her terefî de dibe germ. Wa an Ibni Abbas radiyallahu teala anhuma ma kuntu edrî ma'na yehûrû. Xaliqê Alemê di Quranê de gotiye yehûrû innehu zanne en len yehûre. Ma'na yehûre çi ye? Dibê wela min jî ma'na yehûre nizanî. Heta semîtu arabiyeten heta min jinikekî ereb seh kir, jinika ereb, teqûlu lî buneyyetin ji qîzika xwe re digot, La horê horê yanî mana horê çi ye? Yanî ircihê, vegere, qîza min vegere. Tiştek ku wî ew jinika ereb ji qîza xwe re got horê, min hê fehm kir mana ayeta Quranê ku innehu zenne en len yehûre yanî mana len yerci'e ye. Seyda ez ona Efendim. Te dî me got qul belan qalu inna kunna fi ehlina müşfiqîne. Qalu inna kunna qablu fi dunya ve nahnu beyne ehlina xaifîne rabbena müşfiqîne min azabihi ve iqabihi yevmel kıyameti. Tamam. Asabakallah. Müşterasi. Bela. Seyda got E'rabî ew E'rabî ne ev ê Ecem in Seyda. Na na Erebê çolê ne, Erebê bedewî ne. Bedewî ne. Yani erê çadıra ne. De berê em tev erê çadıra bin ama min bûna xwediyê xwe. Mel. Bela icabun lima ba'den nefya fi len yahura. Ew digot len yahura yani kesin kes. Vegera me tune ya Xweda got bela welatê vegerî ey bela leyahuranne ew ê muheqeqî vegere. İnne rabbehu kâne bihi basîra. Xwedayî bihi bi e'malihi bi emelihi basîre. La yensa e'malî wî ji bîr nake ve la texfa aleyhi ew emel ser Xwedayî wî nexefîne wî çi kiriye Xwedayî pê zane ew razê jî Xweda wî re nazê. Fela budde en yurci'ehu ve yucaziyehu aleyha lazim e ku Xwedayî wî vegerîne û wî ceza bike ser emelê wî. Qîle nezeletil ayetanî ewan her du ayeta nazil bûne fî Ebî Selemete binî Ebdil Eşed ve exî El Eswed binî Ebdil Eşed. Di heqê vana de nazil bûne, dime wan jî hem zengîn bûne û hem jî gotine em venagerin, vegera me tune, îca ayet jî nazil bûye ku wele hûn ê vegerin. Xwedayê we bi we zane we vegerîne û hûn ê jî we bikişînin. Bele zolam. Seyda bes e zolam. Esabekumullahu xeyren kesîra.